Serî de em jî wek Yekîtiya Jinê Ciwanê Şingalê êrîşên ku niha li ser Mexmûrê pêk hatîn em şermezar dikin. Em jî weka gelê Êzidî bi giştî bi taybetî jî wek jinê ciwan piştgîriya xwe ji bo gelê Mexmûrê diyar dikin. Êrîşên li ser Mexmûrê ne tenê êrîşên li ser Mexmûrê ne. Em jî wek civaka Êzidî bi giştî bi taybetî jî wek jinên ciwan wan êrîşa li ser xwe dibihnin. Îro dewleta Tirk û dewleta Iraqê bi hev re hevkar êrîşî ser Mexmûrê dikin. Lê hema em karin bêjin êrîşên ku niha li ser Mexmûrê dorpêçkirina dixwazin Mexmûrê dorpêç bikin, gelê Mexmûrê dorpêç bikin, lê hema wê nikaribin bi vî şiklî îradeya gelê Mexmûrê bişkênin. Çawa ev bi sîhên sala ye gelê me yê Mexmûrê bi tekoşînekî bêhimpa, bi berxwedaniyekî mezin li ber xwe daye û serî li hemberî dewleta Tirk netewandiye, wê îro li hemberî dewleta Iraqê jî van êrîşa qebûl nekin û ew ê serî netewînin. Em karin bêjin êrîşên ha îro li ser Mexmûrê ew êrîş ji nehê codmehê, ji biryara nehê codmehê ya li ser Şingalê hatiye kirin nequtin. Çawa îro dixwazin DAIŞ, îro dixwazin malbatê DAIŞ vegerînin Şingalê, dixwazin îradeya civaka Êzidî bişkênin, îro ew plan hemû pêk ve girêdayîn. Ji ber ku bi dehên şehîdan, bi hezarên şehîdan me li rêya vê berxwedaniyê de, li rêya vê oxirê de me dane û em ê tu carî teslîmetê qebûl nekin. Çawa îro em bêjin dewleta Iraqê van êrîşa pêk tînê, taybetî jî wek em bêjin gelê Mexmûrê bi dehên caran ji aliyê dewleta Tirk ve wargeha Şehîd Rûstem Cûdî Mexmûr hatiye bombebarankirin, lê hema dewleta Iraqê li hemberî vî tiştî bêdeng bûye. Heger îro çawa em bêjin ew koçber li ser axa Iraqê jiyan dikin û dewleta Iraqê wê berpirsiyartiyê nabêhnê, nikarê bêjê dewleta Tirk hûn nikarin êrîşî van koçberê ku îro li ser axa min jiyan dikin, hûn nikarin êrîşî wan bikin. Wê ji bedêla ku vî tiştî bêjê tê em bêjin gelê Mexmûrê dixwaze dorpêç bike û dixwaze em bêjin ji aliyê wek çawa niha gelê me li kampa de jiyan dike derdora wan hemû sîm e û derdora wan ew nikarin rehet jiyan bikin, dixwazin îro li Mexmûrê de jî vî tiştî bikin. Lê hema wek civaka Êzidî, wek ciwanên Şingalê, wek jinên ciwanên Şingal em piştgiriya xwe ji bo Mexmûrê diyar dikin û em berxwedaniya wan silav dikin û heta dawiya em ê li kêleka wan bin û ji bo piştgiriya wan em ê û ji bo van êrîşên li ser Mexmûrê em ê bêdeng nemînin û em dibêjin bijî bijî berxwedana Şingalê, Şingal û Mexmûr yek e, êşa wan yek e, berxwedaniya wan yek e û wê serkeftin ya me bê, bijî berxwedana Mexmûrê, bijî berxwedana Mexmûrê. Îro em jî ser navê Tevgera Jinên Êzidî Tacê silavên me ji xelkê Mexmûrê re heyne û em berxwedaniya wan em pîrozî dikin û bi rastî em weke xelkê Şingalê weke dayikê Şingalê em jî bi xelkê ê Mexmûr reyne yanî nexweşiya wan nexweşiya me jî ke êrîşê dike têne ser wan ew têne êrîşî têne ser me jî. Bi rastî hetanekî de em disaxin em jî kê bi xelkê Mexmûr re bin. Wextê heka em jî dikevine tengaviya de ew jî ew jî harîkariya me dikin, ew jî berxwedaniyê ji miletê Şingalê re dikin. Em jî weka miletê Şingalê em jî ji hikûmeta Iraqê re dibêjin ev yanî ev ne heq ye hûn der û dorê wan hûn hûn sîm dikin. Hero hikûmeta Iraqê wê êrîşî Şingal ka, wê êrîşî Mexmûrê ka, her derê wê êrîş ka. Yanî ji xwe ve piştevaniyeke me heye em dijin hikûmeta Iraqê ye bes mixabinî hikûmeta Iraqê hero wê êrîşî ya Şingal ka, heroya wê êrîşî Mexmûr ka, heroya wê êrîşî Rojava ka. Em jî weka miletê Şingalê û ser navê Tevgera Jinê Êzidî em jî xelkê Mexmûr reyna û silavên me Şingalê heta Mexmûrê ji xelkê Mexmûr re heyne.